Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Gelî temaşevanê hêja, şopînerê ezîz û qedirbuha. Îro ez dixwazim ji we re ser ciyana şehîdê Kurd û Kurdistanê ew zilamê mêrxas ku rihê xwe fîda kir ji erdê Kurdistanê re di sala 1961 de di wextê şoreşa Gulanê, şoreşa Eylûlê ku Mela Mistefayê Barzanî pê re bû. Ew şehîdê me digotinê Mihemed Letîfê Xelîlê Silêmanê Şêkir ji gundê Letîfiyê ê ber bi Qamişlo de. Şehîd Mihemed Letîf di sala 1930 de cidayik bûye li gundê Letîfiyê. Endamek ji endamê Partiya Demokratiya Kurdistanê Sûrî bû. Ew jî û birayê wî Mihemed Letîf, birayê wî Mihemed Emîn ew jî di wî sefê partiyê de kar dikirin herduka. Her du jî çûne dovaniya Xwedê û rehma Xwedê li wa bê. Apê me Mihemed Letîf di gundê Letîfiyê de karê wî ne mayîn ji sînorê Sûrî û Tirka dihilkirin û dişiyandina şoreşê. Îşê wî karê wî ev bû. Hevalên wî jî pê re hebûn. Ew mayîn kom dikirin li cihekî di gotinê de Mêrga Eto kom dikirin û di wî wextî de Trimbêleke tenê hebû cîba Hiseynê Hesenê Haco bû. Bi wê cîbê ew mayîn kom dikirin û bar dikirin û dibirine digihandina şoreşê, digihandina qiyada pêşmerga. Hingî di wî zemanî de diselimandina wê qiyadê Rehma Xwedê li wa bê Îsa Siwar bû, Es'ed Xoşewî bû, Mîr Hac bû. Hemû jî çûne dilovaniya Xwedê. Di rêya carna Sûrî ve derbas dikirin û carna jî diketine hidûdê Tirka de di wî terefî re digihandine şoreşê. Apanê me yî Letîfiyê Mela Şêkir exlebê wa jî di wê rêya qewmiyetê de û rêya alîkariyê de mezin bûn. Em ji we re dine naskirin apê me Xelîl û Brehîm û Elî û Ehmed. Ev çar birayê hevdû bûn, ew jî kar di wê partiyê de dikirin û insana welatparêz bûn. Apê me Mihemed Letîf rehma Xwedê lê bê birayê çar bira bû. Birayê wî Nûrî bû, birayê wî Mihemed Emîn bû û birayê Mihemed Selîm bû. Du zarokî wî hebûn, yek ji wan çû ber dilovaniya Xwedê navî Xelîl bû û ên hamayî jî navî Xoşnava hîne li gund dimênê. Ez ji we re bêjim di sala 1961 de Min gote we ew mayîn dihilkirin û dibirine digihandine qiyada pêşmerga ya Şoreşa Eylûlê sala 1961 de. Ê ku alî wî dikir xortek hebû, alî wî barkirina wa mayîna dikir. û alîkarî dayê de. Jê re digotin Mûsayê Ûskê ê Zaxuranî. Hingî di wî wextî de xort bû, alî vî apê me yê Mihemed Letîf dikir. Divê roja sihê heyva hefta sala 1962 a de dinya ber esirkî bû, dibêje wexta ku bi wacibê xwe dirabû ew mayîn dihilkirin ew hevalkî wî pê re bû, dibê bi xwe hisiya ku pêl mayînekê kir. Yanî lixm, qumbela. Pêlê kir pê hisiya xebîr bû, zane bû, zanîbû çawa wa hilkê, zanîbû çawa wa îptal bikê, emniyeta wê jê bikişênê û çawa paqij kê û hazir bikê û dirakirina thewrê. Wexta ku pêlê kir pê hisiha gote hevalê xwe ku wela min pêl mayînê kir divêt xwe bidê alîkî. Lingê xwe nehland got hey ez çûme çûme bera hevalê min bifiltê. Rabû hevalî xwe dûr xist û ewî jî bi zanebûna xwe xwe ji ber avêt lê lê hikim kir. Bi vê yekê şehîd ket û şehîdê yekemî bû şoreşa Êlûlê de ji Kurdê Rojavayê Kurdistanê. Ew ewel şehîd wê şoreşê de ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ew ket. Wexta ku ket duwa gundê Mexferê dora ser sînor û miqambilî gundê Letîfiyê cundirme eletûl wir hebûn û me got va mal a manê me û bi wê mêrxasiya xwe û wê canfîdayê ku ji miletê xwe re diqedimandin daîmoqat hicûm di berdana wa mexfera û cindirme ji wa ji sînor dûr dixistin. Carekê di dûa wilo li wa kirin heta Tirka hikûmeta Tirkî bi teyarê gundê wa nakê qesif kir. Lê di wî wextî de silametî derbas bû, kes ne şehîd ket û ne kes birîndar bû. Wexta ku vêca cendirme ew nas dikir, zanîbû bê ev çi zilamekî mêrxas e û zilamekî cesûr e û zilamekî wilo şuca e, çavî wî naşikihê û natirsê û xebîr e. Wexta ku şehîd ket û laşî wî ma di nav bomba de û di ser sînor de, Cendirme ba kirin. Kesê ku hisa wa cendirme jî kirin di gotinê de Eliyê Mûtikî ew îna ev gotin jî dibêjê dibê cendirme ba kir got ehlê gund werin laşê xwe bibin ev zilamekî hêja bû û nabê ku laşê wî nakê di nav bomba de wilo bimênê li vê çolê. Ev zilamkî hêja bû taze bû werin laşê xwe bibin. A wilo ji wa re semihandin û çûn raşna laşê xwe û anîn. Heyata wî na heyateke hemû kar bû di karê xwe dirabû bi dilekî fereh û bi dilekî şewat û ew şoreş ji wa re bû weka nimûnekê ku karibin tiştekî jê re biqedimên ê ewî jî dît ji wê çêtir nîne ew mayîn dişiyandin û qiyada pêşmerga îstîlam dikirin di rêya wa kesê ku me ji we re navê wa got û wa jî bi dewra xwe vêce dixistine nabêna xwe û sînorê quwatên Iraqî ku hicûmat berdane wa û ew mayîn di wê derê de dişandin. Yanî fêdeka baş li wa kirin û bi vî şiklî ev kesê hana min gote wa di sihê heyva hefta de sala 1962 a ciyanê xwe weke dibêjê Sparta Rebbê xwe û çilo ber dilovaniya Xwedê. Rehma Xwedê lê bê û Xwedê wî bi ceneta xwe şeh bike û em sersaxiyê ji malbatê hemûyê re dixwazin û Xwedê emrê wî jî emrê kurkê wî jî dirêj bike û zarokê wa tev de hûn bimêne di xêr û xweşiyê de. Oxira xêrê bê.